Belê temaşevan êja dema baş be sekar dihêlî me li Sîlava Amêdgê li hember pîre bajarê Amêdgê kelha Amêdgê di navbera Metîn û Gare û serê Amêdgê li hemberî we me careke din bi awayekî meydanî babet û pirsekê gelekî hestiyar û gelekî cidî û gelekî metirsîdar em ê behskên digel xelkê deverê. Evêrê devereke dibe li ser astê Kurdistanê mezlûmtirîn dever be. Ji ber ku serê 30 salan e piştî serhildanê, piştî xelk hîvî û mêt hebûn ku ev devere dihête avadankirin ku terhîla salên hefteyan, salên heşteyan di gelek merhelan de bi sedan gund bêguman xelkiyan hatine derbiderkirin, awarekirin, enfalkirin, bi zorî di nava ordugehên zurumlê de hatine binecîkirin. Lê hel sala 1992 yê dema em vegeriyayîn li wî demî careke din bi sedema hebûna pkk û berdewam hêrişên Tirkiyê xelkê gundên xwe vala kirin. Êdî vê gavê metirsî bi awayekî bûye ji ber ku operasyonên Tirkiyê yên pejahî di nava kûratiya van çiyan de van deveran de bi taybetî di nava dûskî jûran were rêkan û nêrwê û nihêl û bêguman derbazî gulî û sindiya û berwariya be rexê xarê berwarî jêriya. Mizîrî jêr ya, Bergare ya, menteqa Nexlê nav bêguman Zêbar ya here derbas be Mizîrî jor ya here menteqa Biradûst ke heta dawiyê hêdî bi sedan ev gonda hatine çûlkirin. Xelkê wan gelekî perîşan bûye. Niha operasyonên Tirkiyê yên pejayî bi awayekî gelekî dijwar dest pê kirine. Bêguman çekdarên PKK jî hêdî hêdî nêzîkî gundan dibin. Yanî teweqo ken bi sedan gund bi vê deverê hatine çûlkirin. Çend gundek li ser cadê ne. Top wan gunda dikevin, top bi derê xaniyê xelkî dikevin, ser banê xaniyê xelkî dikevin. Vê gavê jî dema em bûha tavîn dengê balafirên Tirkiyeyê çi drone be çi F-16 be li ser esmanê deverê hene. Vê gavê jî çiyayê Gare agir pê ve ye. Çiyayê Metîna her bi temamî şewitiye. Êdî tirseke gelekî cidî li cem xelkî dirûst bûye. Ez hatime li Amêdgê navenda qeza Amêdgê û bê nûneratiya hemû deverên din yên Kurdistanê ên ku rastî vê rewşa tes'îd û metirsîdar bûye, di gel kesayetiyên menteqê, di gel berpirsên menteqê behsê vê pirsê bikin. Bihîviya vê carê raya giştî pejînîn. Guhdariya derdeseriyên vî xelkî bike. Gelo gunha vî xelkî çi ye? Gîrodey şerekê bûye ku ne wan tê ye ne wan jê ye û berdewam qurbaniyê didin. Teweqo bikin 40 50 sal e xelk heye gundê xwe nedîtke. 30 sal e xelk heye gundê xwe nedîtke. Gunaha wî çi xelk bû ev şerê ku li ser wan hatike ferzkirin ne tê ye û ne jê ye weke me gotî. Serinca we radikişim bû vê pirsa girîng ku bi awayekî berfireh dê gel mêvanên xwe gotûbêj bikim. Ew jî mêvanên me hêja Warşîn Selman deverdarê Amêdiyê her wiha Kak Mihemed Ormanî ew çavdêrê siyasî ye û digel komeke muxtar û rîspî û kesatiyên van deveran taybetî ez bawerim muxtar vêrê heye 30 sal e pêtir gundê xwe nedîtke. Dibe cîlek mezin bibe her gundê xwe nedîtke bi taybetî ew deverên pişt Çiyayê Metîna û pişt Korajarî wê deverê. Hîn gelê bi xêr hatin ser sera û ser çava em hêvîdarên vê carê dengê we bigihê ji ber ku gelek caran me li vêrê bernameyên meydanî kirine lê raya giştî nehejiyaye hinî guhdariya xelkê vê menteqê nekiriye. Kak Arşîn bi hikmê hindê cenabê te berpirsê yekemê vê deverê. Yani bi rastî ev devere gelekî metirsîdar bûye. Yani qombele ser mala keftine. Qombele li bederê xaniyê xelkî keftine. Ev çiyaye heta vê gavê jî agirê pê ve dihelin. Ji bilî ku berdewam têne bombebarankirin, topbarankirin. Henî gelo ma kes nîne carekê seredana vê menteqê bike, taqîba vê rewşê bike? Zirarên vî şerî, perîşanbûna vî xelkî çawa bargiranî ye bo ser we şêwazê îdarekirinê? Belê kak Helgurt spas bo te, spas bo Kurdistan 24 xêr hatin bo devera Amêdiyê sebaret têt hindek ronkirina li ser qeza Amêdiyê bi şêwekê giştî bidem ke qeza Amêdiyê mezintirîn qeza li seranserî parêzgeha Duhokê seranserî Iraqê jî seranserî Felûce Felûce na pêşê ketiye ser parêzgeha Duhokê ku rûberê wê dibîte 28 sadiş rûberê parêzgeha Duhokê şeş nahiya bi xwe vedigirîtin ev qeza ye. Em şên bêjin sercemê gundên qeza Amêdiyê 356 gunda pêk têtin. Lê mixabinî ve hedem sebrbûna çekdarên PKK li vê deverê û ev aloziyên li vê deverê 195 gund nuketçûl in. Ekîd ev Barkirina xelkî ji van gunda ji van sîh salê dawiyê de ji egerê van nakokiyan van aloziyê nabeyna çekdarên PKK de û artêşa Tirkiye de bargiraniyeka êkcar mezin êxistiye ser milên hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet ev xelke yê aware bûye bû senterê nahiya de em şên bêjin nahiyeka wekû Şêla Dizê ku rûberê wê ku ji 92 gunda pêk têtin tenê heft gund xelkê wan gunda de akecî bûye. Kewate zêdetir 85 gunda çûl in. Her wesa bûye astengiyek bo hikûmeta Herêma Kurdistanê ku neşiyaye wekî pêdivî xizmetguzariya gehînte hemî gund û navçên vê deverê de. Ekîd zarar û ziyanên zor hebûyne ev hawlatiye keftîne çi şilayê kişt û kalî bît yan şilayê keşt û guzarê bîtin ku ev devere tête niyasîn ku êkî ji giringtirîn Deverên geşt û guzarê ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê de. Bi zurbeya van cihên geşt û guzarî niha xelk lê jê mehrûm bûye. Wekû pêdivî jî xelkê weberhênen ku di vî kertî de weberhênanê dikin, di rawkeyek bi wan çêbûye ku neşiyane wekû pêdivî xizmeta Kertê geşt û guzarê de bike. Belê babet berfireh e kak Baş em ê bitin ser avê helbet ji ber ku vê gavê ez barim ji çav hemî wextê din rewş xirabtir e yanî gelek xirab e. Kak Mihemed êdî rewş bi vê awayî ye yanî ev e 30 sal pitirin em zanîn jî berî hingî jî ka rewş çawa bû lê berî hingî rijêmeke diktatora xwe sepêner hebû li Iraqê ya Kurda bi helînîn bi dîv ketin hemî enfal kirin kîmyabaran kirin hev cihê heta niha jî Komeke heywanata lê najîn bi sedema kîmyabarankirina heştê û heştê. Lê gelo piştî salên nota bû ev hêze li van çel û çiyan e bû bi vî awayî kiriye meydana şerrê xwe û xelkê vê deverê zerarê diket. Şeva Televîzyona Kurdistan 24 û mêvanên hêja û bînerên hêja li Mîrgeha Badînan xweş û baş. Kak Hekar şêwazê xebata pkk Bû serdemekî bû serdemê şerê sal, salê 1960 û 70 û 80 ya digunca serdemê ducemseriyê. Lê piştî herifîna Yeketiya Sovyet li sala 1991 û rêkkeftina cîhaniya mafê mirovî li sala 1993 li Vienna li Nemsa, mafê çarenivîs Rêkên aştî û demokrasî û hilbijartina û çûna di nav hikûmetê de tête dan, bi rêka Netewên Êkgirtî, bi rêka Yeketiya Ewropa, bi rêka Mehkema Edla Dewlî tu şiyeyî gazî lê dixwe bigehînî û qeziya xwe bigehîniya van mileta û van cihetê van saziyê cîhanî. Em zanîn pkk ya di lîsta têrora Yeketiya Ewropa de ku ji 27 dewleta pêk tê. Ya Kanada, lîsta têrora Kanada, New Zelanda, Astralya, Filipîn, Moldova, Qirgîzistan ya di lîsta têrora van dewleta hemî ev dewletê zorbeya wan dewletê zilhêz in cîhanê kartêkirineka aboriya leşkeriya mezin a ser cîhanê hemiyê heyî. Erê tu dijminatiya van hemiya bike tu di lîsta têrorê de bî tu çawa mafê miletekî miletekê 30 milyonî tu di dest veyînî. Rêka çekdarî, xebata çekdarî nike bi reya min bi xwe ev şêwazê xebatê yê PKK şêwazekê gelekî xelet e. Her çawa bî Kay Mihemed î dîwan qenaet xwendê bi xebatên çekdarî bê xwe vêrê jî şoreşa çekdarî hebû. Lê ne çil çiyayê Cûdî û çiyayê dî bêt li dijî Saddam xebatê bike Saddam bên wan çiya kîmyabaran kete ku gelek deverên din. Tu zanî cografya Kurdistanê Sykes Pico û Luzan yanî yeve bûye defakto formekê nêvdewletîya diketiye da beş bî me divê nevê. Yanî kewata evêrê tabe Iraqê ye wekû sîstemeke federalî bû li vêrê. Her parçeka Kurdistanê taybetmendiya xwe ya heye. Rûberê Kurdistana Bakur 195 hezar kîlo nêzîkî 195 hezar kîlometre dûca ye. Yanî hemî dol û nihal û çiya û deverê asê ne. Yanî me derfeteka geleka baş a heye çekdarê PKK'ê xebata xwe bibene nav axa Tirkiyê de û fişarê bixine ser Tirkiye û xebata xwe pêre de bikin. Berovajî şîna bibine piştevan, alîkar ku vê vê Herêma Kurdistanê eva eva berhemê çendîn şoreş û xîna pizarata şehîda û şoreşa û qurbanîdanê û zîndanê siyasî û derbederiyê û malwêrankirinê û hezar xirabkirina 180,000 gunda Çîna bêhên piştevaniya me bikin, harîkariya me bikin, deverê avedan kin, yê dibûyîne rêgêr û asteng di rêgê de dever bête bête avedankirinê. Yanî bi deha ji sala 91 were bi deha rêkxerawên cîhanî yê dihatîn ku bêhên deverê ava kin, ku seda kompaniyê dihatîn ku bêhên ehmala deverê Dirust bi wan çê bi wan şol kiriba bes bi rêka çi ku dever ne ya aram e çekdarê PKK tê de şer û aloziyê tê de heyin hêza Tirkiye tê de heyin neşên bihên deverê de şol kin yani ya bûye sebebê peydabûna bêkariyeka geleka zor li Herêma Kurdistanê bawer bike eger dever ev Belê em ê Kak Mihemed em ser avê mebesta min çi min de fî xelkî ye û xelkê ku bi vî awayî ye. Helbet mebesta min ez li deverekê dest pê bikim temaşevanê ca ku ev e 30 sal e Ev devera vala ye, yanî bi dehan gunda pêk tê. Rêkanî ji ber ku ew dever vê gavê jî mezintirîn operasyon tê de têne encamdan, çend sal e te gundê xwe nedîtiye? Belê ew 78 em ê terhîl kîne em cema Dêra Lûk û heta nûke em ê 88 jî awarê Tirk û Îranê bî û zivirîn heta nûke me nedîtiye gundê xwe. Belê Seydayê Berêz. Nûke jî em xelk giştî hemî em ê gan zad keyn. Û xelkekî zerarmend e pemîlayekî ve. Taybet xelkê me ganzat kirin kar nîne, derketiv nîne li micemea, neşin şûlekê bi xwe ji derve gundê xwe bikin sêdê berêz. Ber hindê jî em gelek ganzayî. Ber hindê jî bî eger hinda cihêlên me. Dîtina te eger ew gelî bêjinê geliyê rekan geliyê balanda êdî ew geliyê hinek betiyê derdeseriyê em şên bêjînê. Belê. Heger rewş rewşeke aram ba, ew gelî avadan ba, gundê de serî avadan ban, gelo mayîn amade bûn di nava van komelgeha de? Belê, bawer bike Seydo me me roja dî behsê gundekî dike gotî eger ne sod ba em cemea xirç ba bes mewziyet wê re xilas nedikirin. Yanî hinde fayde bes ma çi bikin em ê percan percanekî de neşîn derbikevîn hemî rexê me girtîn ew Tirk e û PKK ye. Hûn vê rewşê çawa dibînin? Xwedê em vê rewşê dibînin em em wekî em bêjin em hemî tûşî êşê derûnî bîn yanî em nisa ji heve 30 sala çi çareser nîne. Roj bi roj û nûçe çawa ye? Nûçe li wê rê çawa ye ke te zanyarî hebin? Operasyon çawa ne? Dibêjin Tirkiye qereqolên xwe danine ser Kurajarî û cihên dî. Gelekî nêzî qereqolê wan nêzîk in. Çi cihê mesela gelek ca dibînin şivanên me hema mecbûrî derdikevin. Hindek çi min hindek heywanê wan derdikevin. Dê bînî tel ne telqe hatinê mesela. Dê zivirin cara ku dihêne micemeyê de. Ew telqe li kî tê? Seyda vê ca ha jî hindek dêra lûkê hindek tavêtin gotî vîlayê diyê dêra lûkê tavêtine vîlayê yanî agir ber doyê heta dihî jî agir pê ve bû ew hêşta jî pê ve Seydayê Berz. Erê. Yanî zarareka mezin hema agir vê gavê menteqe xwe rasûdî Seydayê Berz. Rasûda agirê pê ve dike. Dikare emî agir ew li metîna. Belê Seyda ji ber hindê jî hema me em xelkê micema em xir Yanî hema di cihê li me neman yanî xir derkeftin, şûl nema. Sala ku du sal nîne ve tu hema tu xwe dibêjî 32 heta nû ke Seydayê Berez. Rast e. Spas. Spas. Êdî çi bikin êdî muxtarê Rezîk yay. Ji ber ku berê garê nû ke dişewitît me bes em behsê wê rewşê bikin. Kerem ke henî ev ev çend sal e bîra te rewş bi vî awayî ye. Rewşa gundê we yê çawa ye? Nêzîkî 24 Xwedê rewşa berê gorê gelek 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 nexweş e. Teqrîben heta vê govê jî li berê gorê yanî xelkê me evel berî 88ê jî berî 88ê jî me nexweşo dîtî tayarê dijminî yê rejîma Be'es çi xweşî bo me nehêlûne û heta Enfolê Enfolê hêve jî Ku em alemekê qesto gundê xwe ketin neşêtin ber pkk û ber Tirkiya. Her erdê çinên di hin mînî soruxek lê do. Vê govê jî heke boyan heke bilo kerem ke bira kenê ogî yê çoyê gorey ve û çoyê zengilî ve û li menteqê nihêlê. Vêca modê me çi çore nîne. Wextê me çi çore nebe xelkê me de çi ket xelkê me yê qesto bojero ku piştî hingî û bojero jî şûl nîne yê çi dikin yê çin. Namîne yê çin. Xirç jî yanî bi xotiro çi? Bi xotiro vê rejêmê, bi xotiro vê teedoyê çunku heqê wan nîne ew teedoyê li me bikin. Heqê wan nîne bila çe ser oxo xwe teedoyê bikin. Belê. Belê gelê spas. Helbet temaşevanê jî aniha ev di çarçoveyê vî bernameyê de dengê bombên gelekên pês yê tên. Li van çiya den, li hevdu den. Êdî muxtarê Guherziya ez hez dikim muxtareke rabî de ji ber kamîrê baş derkevî kerem ke. Yanî temaşevanê ja bi rexsata muxtarî çend gundek ser vê cadeyê avane. Ew gund jî nikê kevke ber pêla van hêrişan. Topê li bederê xan ya ser mala dikevin. Bo nimûne Guherzê. Muxtarê Guherzê nikê li vêrê ez hez dikim behsê vê rewşê bikim. Heke nêzîkê. Belê gundên me ez bêjim yê vê deverê yê nihêrî bergorê yê hemî yê di metirsiyê de. Belê. Berî nabîte berî izbuekê ku dibêjin tiştekî hatî bonekê me keftî yê me yê nav gundê Guherzê hemiya ihtimala yê dîtê yê biya cihê metirsiyek û gelek û mezin bû xelkê me yê gundî bû xelkê deverê hemiyê. Berê du şeva jî carek ku dê her ew gula ku we nefsî wê yê hatî ben gundî keftî def kabilayekê me xwedê vêrê û her def hevan camêre yê dîr nebî ema ev xwedê nebir nekuşt. Ca ev ev rewşek gelek bi me hemiyo ye nexweş e. Ne bi me tenê bi me hemî menteqê ye nexweş e. Xelkekî me neşid vêrê de bijît vê Başa Muxtar eger gundê piştê bin û eve çend sala wan kontrol kirine tunê lêdane û Şerê her du aliyan e. Yanî Guerziyê li ser cada reîsî, li ser gelê, Berçê, gundên din vê menteqê bigire heta serî. Yanî henî bo van gunda îstîhdaf dikin. Belê heke heke şerê wan wêrê bî şerê wan wisa bi me nebî te metirsî. Belê şerê wan ya dê nav me de vê govê. Ev gundê ser şorê vê govê Xwedê em nevînin derkevîn ya yanî sed mîtro pişta şoreyê destê me yê bi serê dilê me ve berê me yê li asman e Kurdê kengî tiştek mekevîn. Rewşa me gelek gelek nexweş e. Eger wisa bimînî heta sola ku dî banekê nîve ku gundiya mîn nelbêre. Hemî dê derkevin çin tirsa de û vê nexweşiyê de. Ji em hîviyekê yê yê li hikmeta xwe dikin ku bi me çarekê bînin, bi me evê şerê piçekiyeke şên me dîr bêxin, sinorekê bû danin. Ji bilî wan aliyan te çi daxwaz li aliyên şerker heye? Yanî hemî urfa ma ma heqê wan vî serê xelkê. Me daxwaz wan jî heye ew jî serê xwe me dîr bêxin, heqê wan ser me nîne, ew vê zilmê li me bikin hedê re xwe ve yanî Peyeke jî Tirk jî şerê xwe me dîr bêxin em nabê bila şer nekin bila şer bikin bes me alemekî dîr bêxin yanî şerê nexine nav sivîla de vêga vê sivîlê çi zan bi xwe heye kevîta nav şerê de bête kuştin em bi revî çita bajarekî mala xwe pêl te çûl kirin çi zan bi xwe nîne ev sivîle. Belê spas. Memnun. Spas ez dê ekî te me cemiyê dijî çimku wextê me may kak nûşîn êdî te got Bala Pitirê got hat neçûlkirin heker hosa bît ev gundê te vedan jî dê neçûlkirin û heker hosa bît ev nahiya komelgehê jî dê nevalakirin. Ji ber ku derdorên Şêladizê şer e, Sîriyê ev e, Qedişê, Bamernê ev e, heta Amêdiyê, Amêdiyê bi xwe jî serbanca de çend cara dronan armanc kirine. Yanî rewş bi vî awayî ye. Kaki can, wek rewş bi şêweyekî giştî ve mawekê dirêj e. Bijîn Ne aramiyê bi xwe ve dibînî. Lê hindek mawekî ji mawekî tête ferqkirin û hindek tes'îdatê zêde têne kirin. Hebûna van çekdara di nav vî qewarê siyasî de ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bêjin Herêma Kurdistanê qewarekê destûrî ye di nav Iraqa federal de. Hîç heqek û hîç mafekê van çekdarên ne şer'î di vêrê de nîne. Eger wan mafek hebîtin yan heqek hebîtin yan daxwaza mafê xwe dikin lê vêrê ne ew cih e ku ew cihê mafê lê Yanî cihê mafê wan a bîtin, cihê wan cihekê dî ye. Ji hebûna van çekdara bûye egerê hindê ku rakêşana artêşa Tirkî jî roj bi rojê zêde bibîtin. Rast e bi şêwekê giştî çendîn metirsî ser xelkî dirust bûne, metirsî ser wan projên hikûmetê dirust bûne. Beriya çend saleka ku rêka devera Nehlê li nahiya Çemankê de ku nebûbû çend rojek ji layê cenabê parêzgarê Dihukê ve hatibû vekirin ku bi qêr ew cade nêzîkî 6 kîlometre hatibû dirustkirin lê mixabinî ve ji layê çekdarê PKK ve hate têkdan. Belê. Gelek caran berpirsên bilind ser astê hikûmeta Herêmê û ser astê Iraqê heta şandên Parlemanê Iraqê jî berî çendekê bi awayekî meydanî seredana wê deverê kiribûn. Ji xwe ew dizane, divê di pireka vî bernameyê jî bizane ve muxtarên gundan e, rîspiyên gundan e, ew rastiya waqeî dibêjin çi bi serê vê deverê tê. Bersiva wan çi bûye gelo? Wekî gen wek Herêma Kurdistanê û parastina sinûrên Herêma Kurdistanê û parastina siyada welatî bû hikûmeta federal dizivirîte ve. Lê ta nika hîç hîç pêngaveka kiryarî nebûye çi ji layê hikûmeta federal a Iraqê ve çi ji layê kenalê wezareta derve bit yan ji layê parlemanê Iraqê bit. Rast e çend şandekê wanê hatîne lê Hîç pêhingavek fe'lî nebûne û herwesa hîç pêhingavek jî nebûye bo qerebûkirina evî xelkê aware bû ji gundê xwe û zerer û ziyanê madî jî vê keftîne. Belê helbet temaşevan hêja li vê deverê pêtirî anku nêzîkî 40 hawlatiyên sivîl bi sedema vî şerî yên şehîd bûyî. Perexê berî salekê du salan hind geştkarên ereb te dît ew jî şehîd bûn. Helwîstê hikûmeta Iraqê çendê tund bû. Bexda çi xwenîşandan hatine kirin, parleman çar sal rawestya. Lê ew xelkê dî berdewam tê te şehîd kirin. Ev dever berdewam tê te helandin, qelandin. Helwîstê parlemanê Îraqê û helwîstê Îraqê ku berpirs e di parastina siyada vî welatî de helwîstekî cidî û şerminane ye. Kak Mihemed bû wisa ye. Ev îzdîwaciya te bû. Mixabin reftar û kar û kiryarê pkk hemî çina di berjewendî û qalibê dewlet û hikûmet û supayê Tirkiye de. Yanî em kem nimûnekê bînîn şîna eger pêşmerge çît li ser van çiya xalid xalid leşkerî danîtin dê çend mifa bû deverê tê de hebît û xelk dê çend bawerî bi vê hebîtin û çend ser cihê xwe avedan kin û heke xaleka Tirkî bihête wêrê çekdarên PKK ya rêkê den xalid Tirkî bêne dananê bes xalid pêşmerge qebîl nakin yanî ev e Ev her tiştekê yanî eqil qebîl naketin. Yanî boçî şîna pêşmerge biçîte wêrê xelkê menteqê ne û dê rehmê bi deverê be û dê dever aram bîtin û dê xelk jî avedan ke deverê nehêlin û û û rebiyê Tirkî bihên biçine wêrê dey nekenê. Yanî cihê daxê hikûmeta Iraqê jî gelek Seyday jî behs kir. Cihê daxê yanî ber bi jî em dibînîn bi rêkên nihênî û eşkera jî gelek cara şandê Iraqê yê çûyîn Nûrî Malikî 2015 çû Tirkiya rêkeftin gel kir ku nêzîkî 35 kîlometra Tirkiya bê daxil bibît. Piştî îngil 2020 Mistefa Kadimî çû rêkdayê 50 kîlometra dronê Tirkî de derfet dayê ku operasyona bikin û dronê Tirkî bihên deverê topbaran bikin û em zanîn jî dextê tên topbaran dikin çend xelkê sivîl bide qurbanî. Yani cihê daxê şerminane ye yani mewqifê hikûmeta Iraqê bi nisbet PKK ev jî bide sedemek û hêcetek û bihaneyek bû dewleta Tirkî ku li dîf rêkeftina Enqere ya sala 1926ê Li madê 12 ku Tirkiye dibêjin me mafê heye eger metirsiyek nav dewleta Iraqê de hat bo me em çîn dîfayê ji xwe. Ev jî bide bahaneyî bûye. Eger tu çekdar PKK li rêka şikiyatê jî tu bikey dê Tirkiye vî madeyê dijî te bikar înîtin. Yanî me diviya ev bahane PKK ji deverê xwe vekêşaba cihê taybet hat ba hindê cihê destnîşankirî ban û piştevan Herêm Kurdistanê cihê daxê ye bahana dewleta Tirkî ku mayê têkirina Ev ev bahane ev berçavnekirina vê ezmûna Herêma Kurdistanê ku hîviyekê bi hemû Kurdan ev pirsekê girîng e paşê em li ser axivîn. Me besa min e careke din muxtarê Amêdiyê ne wisa? Tu jî gelê bi xêr hatî. Henî gelek car em ê tatiye vê menteqê me ser vê pirsê axivî. Bi rastî menteqeke yanî qet dengê top û teyara berî bernameyê jî te got hingî me bîr ev menteqe cihê meşakila ye û şoreşa ye û tevgera ye. Lê di çarçovê piştî not û duyê gelo yanî bi kurd vê bi serê yeka dutî. Berî hemî tiştekî bi xêr hatin ser çavam. Hindî me li bîr e, ser wextê bab û bapîrêt me, qedera me kurda jî her ev e bû. Em kurd halê me dê her ev e bît û her ev e jî bîtin. Bes bû vê deverê bara pitir. Xwedê xasatan jî qeza Amêdiyê. Qeza Amêdiyê maka şera ye. Hemî wextekî her ev qezaya bîya teshiye day. Ca çi karwan ya bî siyahê bîtin cayê me bi sojin hemî şola hemî gavekê qeza me bi tenê teshiyê detin. Em nizanî bo çî qedera me ya wisa ye. Ez bêjim em hemî hema eke êk neqil ev qeza terhîl ki em mirban ji bo me çêtir bû ji vê heyo herû em mirîne. Herû an PKK ye an teyara Tirka ye. Salê nû ta bîra te tê te wextê Baş bîra min wextê hawan nîveka Amêdiyê diketin. Baş salê nû ta hawan nîveka Amêdiyê diketin me şehîd pênc şehîd nîveka Amêdiyê dan. Berî baş jî en teyara hat nîveka Amêdiyê da Kanya Mal Hesêbê nîveka Amêdiye lê da ev tirse êxiste dilê xelkekê. Berî sê şeval parka berê Sîlê Bo şerê PKK hovê te wa revî a xelkek mesayîfê revî yê ereb jû dihat revî yanî baş e meîşetê me li ser siyohê eger siyohe pîj bû eger maziya me pîj bû eke kezan û gîza me pîj bû erê em dê bi çi jîn jiyana me çi ez bêjim bes me hema em yê dimirîn bes em neveşatîne îca eger çarek vê hat bikirin hikmeta merkez erê baş e te got te bi devê xwe got perexê Hatine kuştin çaret Ereb li Bexda li hemî eda muzahare kirin. Erê bo çi yed me ma xîna me belaş e. Çend gencên me hatine kuştin. Şêloziş, Eredinyoş, Nêrweyoş, hemî eda li Amêdiyê bo çi kes dengekî li ser gencên me nehate kirin. We cire xîna me belaş e. Vija ke belaş me ez bêjim heke nefiyaka me hemî bo em dost dor. Hema na belaş e. Hemiya pîroztir û geştir e ji ber hindê ew tirsa wan neve ye. Muxtar. Spas. Ez kî şemam da vê rêzê peştîngî lê dest pêke. Kerem ke. Kerem ke. Hema bêje tu ew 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 rewşa tu dibînî tu ça pê razî. Wala ewel ewel xêr hatin awet. Eger nêzîkî devê xwe bikey makî. Xêr hatin ser çawa ser serê me. Memnun. Ev rewşa tu îşaretê pê day. Mo rewşê diyar im nisbet vê rewşê rast be cemaetê îşaret pê da vê babete. Babetê PKK û babetê Tirkiye Xasadan PKK çi heq nîne sebebên xwe em heq em em hukm zatê em îstiqlal girandin pe Kurdê Tirk an dêne PKK. Ew Tirk Kurdistana Tirkiye du car teme Kurdistana me sê car teme Kurdistana me bafra eke vêt hiqûqê xwe dabîn ke bilo biçine wêrê mafê xwe dabîn. Hasan tu pêşmergekî kevnî. Modê te vê pêşmergekî kevnî. Te tê biçîk bî salên heştê heşta de me em aware bîn derbiderê Culemêrgê Geverê Şemzîna bîn em derbider bûn êrê pêşmerge hemû çekên xwe danan Di nava xîvetan de bûn şoka em çûn Îranê. Yanî tu te pêşmergatî kiriye. Yanî dîtina te tu cara hîn wî serdemî bûne asteng bi wêrê. Hûn çûne çiya wê re we xwe asê kir. Nexê nera em em bû çi Kurdistana bû çi xelkekê em nebîne asteng. Yanî her wextekê me daxwaza aştiyê kirî me daxwaza Serkevna miletê xwe kiri, serkevna miletê xwe kiri, miletê Kurd û ji her cayê kiri. Hemû wextekî jî me harîkarî wan jî kiri. Baş zanin me zor zor harîkarî jî bo kiri. Bica vê gavê jî ew vê zextê van van gunda teve. Rast bin cemaet hemî rast bin cemêra. Heke hêviyeke te ye Kurdane be Kurdane. Em hêviyê dikin kak em hêviyê wan jî dikin wan jî dikin PKK û Tirk şerê xwe bene nav axwe bene nav Tirk nexine nav axwe me. Axwe yê ma azad li çinevêrê heke vê Kurdistana azad yê li çinevêrê. Çimkî em yê me ev ê azad ke Heke Kurdî baş bin rast e bila hûrî me bila hûrî me bikin. Bila pêngavekî hûrî me bikin. Ne vê bikin ev ev ew dikin guherz û bilave û berçî û sergelî û ev gundê nehêliya nehêliya daha 15 gundekin sê çar gundekî ser codê ew ji her û tobekî nîve gund dikevî. Heke rosa wê bar bike ew ji dê Heke hosa wî dixel hosa xel noşî. Ew belê gelê spas. Memnûn zor memnûn. Spas kerem ke. Bibore. Kerem ke. Belê spas bi xêr hatina hewat keyin. Ez Xalid Xeyat endamê Senterê Roşenbîriyê Amêdiyê. Belê. Her wekî di mêjûyê de hatiye niyasîn, Amêdiyê 850 sala berî zayînê bajêr bû û heta niho yê berdewam e. Lê ew kawdanê di serê Amêdiyê hatîn taybet piştî salê nota de her çende Amêdiyê hêlîna şoreşa bûye bo hemî şoreşên Kurdî, mêrxas û egîd û şehîd gelek dayne bo vê rêbazê û ya berdewam e jî. Lê ev em bînîn Piştî salê di notê de ew cihên wekî gunda bûne bajêr û ew paytexta Behdîna ya bûye gund. Ji egerê va şer û pêkdadana ne delîvên karî hene, ne çi avahiyê wekî ew avahiyên bo bajarê dî têne avakirin, çi şiqe û muîmare û tiştên wisa bo devera me ya Amêdiyê. Wextê ez bêjim Amêdiyê mexseda min ne bes berê Amêdiyê ye, devera Amêdiyê xirêb xwe vedigirîtin. Çi şiqe û tişt û ew nehatîne avakirin. Her ku bêjin bû kêm derameta û bû filan û bêbanoş me nagirît. Her tiştekê hebîtin li Kurdistanê de rî dabît, li deve li herêma Kurdistanê rî dabîtin, bû Zaxo, bû Akrê, bû Sêmêlê, bû her cihekê bîtin Amêdiyê di nav de nîne. Egerê ne Amê ne ev jênegirtina Amêdiyê zivrî deve bû van ew kodanê em tê de. Çimku Amêdiyê nûke sengerekê şerî ye. Sengereke şerî ye. Rexê Goreyê ve û ji rexê Metînî ve. Em berî vê biharê bû hinda gencên me çûne Berêsîlê bi xwe me çi kar nînin çi karxane û çi tiştên mezin li Amêdiyê nînin ku biçinê. Bi xwe çûne derametê biharê giyay Tirka Rebîê Tirka li wêrê bûn serê çiya Remî lê kirin kuştin. Nûke wextê gihîşkaye, giriskaye, kengiraye, kengirokaye, va tiştaye. Hemî tişta ye. Gelek spas ey da. Xelkê me mane jûr ve yanî çi delîvên bi karî. Erê Amediyê nabeyna van her du çiya da heşer kirî ev cadeyê dest da êdî rewş wisa ye. Kî de bû axivît? Kerem ke yekê bi kurtî. Çimku ez hez dikim. Destpêkê bi xêrhatina we dikin bo vî programî her du mêvanên berêz. Gundê Eredina û dewrûberê Bamernê li wextê rijêmê bi tundî tadine yanî topbaran kirin û top û top û heta vê lehzeyê. Li vê re bes min vêt ez peyamekê bigihînim heke tu delî vê bideye min. Ewelen ez peyama xwe digihînime hikûmeta Iraqa Fîderal eger em tabi'ê wan bîn û ew me hesab bikin ji Iraqê bila li tana me bihên. Eger em tabi'ê wan jî nebîn em tabi'ê hikûmeta Herêma Kurdistanê bîn. Ez daxwazê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikem, ez daxwazê Serokê Herêmê dikem her du bi rêkê diplomasî digel Tirkiya, bi rêka Wezareta ji derve digel Tirkiya rînin û vê deverê aram bikin. Rastî rewşeka gelek alûz e Seyda Hekar. Sedem çi ye Tirkiyê tê tê? Sedem Seyda Hekar pkk ye. Dîn nate heger ev gundê piştî hemî avedan ban. Ev hemî meselen pkk li wêrê nebaye. Gelo hîç hecetek hebû Tirkiye hatiba? Ne çiya bihêtin. Ev beden ne çiya bihêtin. Hemî bi rêka pkk tê te herêmê de. Kewata pêwîst e çi bikin? Pêwîst e ji derkevin. Pêwîst e. Bo pêwîst e derkevin? Pêwîst e derkevin çunku ev e menteqeke aram e naçebîtin ev ê menteqê têk dedin. Te bi xwe û cemaetê jî îşaret pê da. Berî Enfala 88 wextê pêşmergê me li dewrûberê Hekarya û Culemêrgê wan devera şer jî dikir. Hîç rojekê metirsiyek bû ser xelkê Kurdistana Tirkiya nebûye. Ev rûkevê gavê hema ev tên şerî difiroşine me seyda. Yanî bi çi rêk yanî bi çi. Eredina jî gelê cara xelk jê bûye qurbanî. Bûyne qurbanî û me şehîd jî yê dayîn. Heta xelkê deverê dî jî bû seyranê ev zanin hêrweyê bûn hatin dê zarokê tan. Wêrê bûn bi rex Bamernê ve hatine şehîd kirin. Belê. Yanî ev hemî sebeb pkk ye. Gelek memnûn spas. Spas. Belê kak Warçîn, helbet Amêdiyê ji bilî pêgehê wê yê mêjûyî yê diyar yanî pêgehekî gelekî girîng ê stratejîk em fêm bigîn yê geştûguzarê heye. Fermolta nişta Amêdgiyê Sersinkê ku tabê Amêdgiyê cihê serdemê Melikê Tîraqê û heta rejêma berê cihê wan yê îstîrahetê bû cihekê herî bedew e van hemû geliyan. Bes li van çiya de 500 kanî têne xwarê, çend rûbar têne xwarê. Kewate gelo ev e ta çend astengî bûye ku hin neşên di warê geştûguzariyê de pêş bikevin? Kake Gam, bîdayetê jî me amaje pê kir. Yek ji ciwantirîn deverên Herêma Kurdistanê ez bar dikem qeza Amêdiyê û seranserê Iraqê. Yek ji wan cihê ye ku salane sedan hezar xelkê başûra Iraqê bû geşt û guzarê tête qeza Amêdiyê. Lê bi mixabinî ve hebûna van çekdarên pkk li vê deverê ev rewşe dirust kirdiye. Wekû pêwîst jî neşiyayne xelkê deverê mifay ji vî sirûştî werbigirin ku bikene dahat yan bibîte pêşesaziya geştûguzariyê de wek weberhênana geştûguzariyê de ku xelkê weberhêner bihên di vî kertî de îstîsmarê tê de bikin. Me li Şêladizê û Tatidgehiya Kanî Masê û Çemankê û devera Bergareye û hemû sinorê qeza Amêdiyê çendîn cihên ciwan û xweş hene lê bi mixabinî ve Kes û keneşê sera bidetin. Geliyê Balinda yek ji baştirîn û ciwantirîn ciha ye ku lê bi mixabinî ve her nûkeyê qepate û nabeyna kuştin û birîndarkirina xelkê sivîl nike dergeh hatiye girtin ku neşên kes seredana wê rê biketin. Di vê rê de zararek û ziyaneke mezin ya vî kertî ketî. Ji bilî van cihan te behsê Avaşîn kir ku ew dîmenên wê rê nike ew pîçka avê jî ku xelî çît meleyetê de diket gelek balkêş in. Tewata kak Arşîn heker ew gundên piştê hemî tavedan kirîban. Ew cade serê Amêdgê çît bû nav nihêriya derbazî deverê dî çûbû jî salên notan a bizanim heta Dirginî û Kurku bi navê wê deverê çûbû heta avadan kiribûn ew gund 94ê. Lê ew jî ketina vala kirin. Heger ew gund hemû avadan kiriban, ava biban, sêvê berwar ya xemil şîn biban, xelk pê geş biban, henî da rewşa vê deverê çawa bît? Ekîd rewş wisa nedibûye. Ekîd delîvên karî zêdetir bûne. Ekîd ev xelkê koç kirdiye çi serterê nahiyê qeza Amêdiyê yan beref senterê bajêrê Duhokê çûye. Hemî nikel van gunda bûne. Rewşa geşt û guzarê pirêyeka dî bûye. Eger em bêjin 100,000 geştiyar salane seredana qeza Amêdiyê dikin ez bawer dikim dabîte milyon kes. Bi salane ku seredana van ciha bikin ku gelek ev cihê heyn hêşta kes neçûyê. Kesê neşêt biçîtê jî taybet dibêjin devera Kanî Masê çendîn cihê heyn ku ev e pitir 20 sala ye kesê seredan nekiriye. Her wesa devera Nêrwe, Rêkan, Duskî, Jûrî, Bergare ye hemî pêk ve şên bêjîn ev kerte eger pek ne êxtibî yê pek êxistî şêwekî gelekê mezin. Belê, kewata Kak Mihemed heta navû nîşanê van deveran jî hatiye guhertin. Herêma Zapê nîne vêrê. Nav Nêrwe ya û nav Duskî Jor ya û Rêkan ya û Nihêl ya û Berwar ya ev ev deverê ye. Ev ez zanin ev hemî muxtarê tê deverê ne. An Avaşîn Avaşîn nîne vêrê jî her dever yanî heta navû nîşanên van deveran jî hatiye guhertin. Gelo ma van gunda nabînin, ma muxberê di van gunda nabînin, ma asawarê rez û baxê di van gunda nabînin, ma nizanin ev van gundan xelkê xwe heye, xwedanê xwe yê resan heye, ma wijdan nalivît, ev xelkê sîh 40 sal e li van gunda hatiye mehrûmkirin. Cihê daxê Sekreteratiya PKK ya dabeş bû li ser çendîn layena ecindayê çendîn dewleta Hindek şiwan bû ecindayet Îranê. Bela xwe yek şiwan wextê Pijak Parta Azadiya Pijak hatiye damezrandin Îranê hat bû damezrandin ku şerê Îranê biket û mafê çarenivîsê Kurda dest vebînîtin. Li wê nûke sala not û êkê were sala 2011 were piştî serheldana Sûriyê bera xwe tensîqa kirî û tewhîdiya heyt gelek hev Hevpeymaniya kirî digel ê ku du herduka nûke PKK ya Sinûrê Îranê diparêzîtin ya li Sûriyê ecûdayê Îranê bi cih tînî di gelek devera. Her dîsa li li gelek erda yanî bi cihê daxê ye ku serkêdatiya PKK rêzê li taybetmendiya Herêma Kurdistanê nagirît û Xemzanî jî eger Ji bênfirheyiya Serok Barzanî neba ev e çend e, çend fişar li ser hey, çend zerara deverê ya bûy îhtîmal e nuke barodox bi şêweyekê dî ba şerê birakujiyê dirist ba bes çunku Serok Barzanî biryara dayî ku şerê birakujiyê tehrîm kirî ku nehêtekî ne careke dî dubare nebît ev e mefrûd e PKK jî vê berçav fergirît û bihêtin rêzê. Baş e Kak Mihemed, eger nakokiyeke siyasî bûne min van aliyên siyasî gelek hebin. Her çawa bît. Her şêka dû neken. Her çawa bît. Henî baş e heger ji aliyê kurdayetiyê ve bît, ji aliyê însanî ve bît. Bûrek bi vî xelkî netata dan gundên xwe ava bikin biçine ser gundên xwe. Bû careke din ev xelke naçar kir van ordîgehan de bin nûke Tirkiyê bi zorê, Tirkiye endama NATO ye, mezintirîn teqenî û pêşketîtirîn teqeniya serbazî ye ey û yê têt û têt û heta xweza û daristanên vê deverê hemû wêran kirin. Henî bû ev e. Axa Kurdistanê nêzîkî 40 50 kanzayê giring yê tê de hene, yê biha giran yê Kurdistanê de hene. Îhtîmala bi deha kompanî hatibane dirustkirinê li Kurdistanê û berê xelkê kê biyanî ketbayê û me her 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 me geş ew ê diyê nedima. Yanî neftê firotinê an ne de hin dahatê navxweyî bû me hêj va kanza bêkarî nedima. Bilakis da berova jî da hewcey kirêkara bîn em ji derve bînîne Kurdistanê. Yanî bo çi danike Gencê me çavê wî li damezrandinê bît yan ev tişta ji derve bi derya de bixendiqîtin yani ve cihê daxê ye yani mefrûda PKK bi xwe de şûneka xwe de biket nû kê jî derfeteka diya çê wê gele telbijartinê di borî de me gelek cara got ser televîzyonê baş e hîn çûne digel layenekî hewe layenê şikestî hilbijart me got babo hewe di xola yekê bi xwe bi xwe wernegirt bo çi xola duwê ya serokatiyê de hewe wernegirt çibana digel layenê dî yani wê ketiye nû ke danûstandinê Tirkiye gel Swîd û gel Amerîka ku razî bû ku Swîd biçe NATO de derfeta ve bû ku dî Tirkiye biçe têketiya Ewropa de. Wextê biçe têketiya Ewropa de ve derfeteke baş e bo Kurd de. Careke dî Kurd rêkê siyasî û aştiyane biçine parlemanî de û bi vê rêkê bişên mafê çare çi ku êk ji wan merca ku Tirkiye biçe têketiya Ewropa de mafê diya rêzgirtina li mafê mirovî, mafê afiretê, azadiya bîrora, mafê neteweyî. Yani ev derfeteke baş e ku Kurd biçin rêkê siyasî. Belê kak Mihemed spas. Careke din mebesta min ne mêvan em kerem ke eke rabî da ji kamîrê baş derkevî. Spas bo vê derfetê. Bi rastî helbet xwe ez dê pêş van çend gundê nihêlî va bûm. Bi rastî em yê derdekî wesa Eger nêzîkî devê xwe bike. Yani ihtimalê te eger em behsê ev ev şû li vê gavê me li verê kirî li Duhok û Silêmanî û Hevlêrê behs bikin dibêjine me tu li kî kîş esrê dijî yani hêşta tu di nav şera de. Yani şer yê hatî hatî hatiye binê gavê me de. Yani me hîç hîç mecal şûlê de nînin. Yani em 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 ê besî PKK rexne dikin em ê Tirkiye me jî ew dê tey. Yani ev xalê evê asayişê dane ber me mixabin mixabin rastî. Yani wele hatî wellahî tayraspêr yê li vekirî cê tayraspêr çi tê de ye. Tê diyayî me bivêt nevêt mazda rizqê me destê PKK de cizekî şindê. Ser û kolniyê ava her çar pênc gundê destê PKK de. Rez û bax û bîstanên me destê PKK. Yani te bivêt nevêt dê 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 teamulê digel kê bikey. Yani bizabit nahêlin tu çi yani ew jî ew jî metirsiyeke mezin e yani heta tu çi jî tu yê riha xwe donî. Yani on de o berê te tayyorê de tayyora Sosyal medya videoya te bala bû te cot kir. Min bizabit yani ez êkiş fela hema ez ez çend çû bixwe cilîkonekê gozê sayterê ez ew dikirî. Yani ev ê çi dikî yani qez yo pekekî xirekî ser cilîkonekî gozê meselen yani bû misal. Yo dî heta nû ke em min min ev ê hejma soruxê Tirkiye 295 sorux xilalê sal û nîva kêmtir yê lê doy. Ev bes êk tulê li hindev gundê guherzê. Ew geliyê sîva. Ji bilî ev ê ser gelê doy û sigêrê doy û ber çi doy û ew. Dînata dînata eger ew hebûna çekdarî li wan çiya re nebaye. Da rewş bi vî awayî bît. Dîtina min siyaseta Tirkiye ya zelal e. Yanî biyanûya Tirkiye çi car li başûrê Kurdistanê xilas nabin. Aşiqê kuştina xwe jî biyanûyek aşiqê kuştina her kurdekê ye. Bes ev xwe jî biyanûyek niye. Madem zan biyanû dibên bo ev ê biyanû denê bo nimûne. Ye he yanî yanî em çên yanî tu tu hinda tiştê heye Yani xilali van çend rojeka do bûme ez yani berê du şeva ew topê têt ev filane têt yani heker xwe digel wan jî yani ku mît muhtemela sed sal ez zaman dikem digel van jî tey yani ev top tiştê bas bû teşwîşe bas bû bû nerehetiya wez'iye. Ya ta ke wisa bî dê gund tu bî gundê tu jî. Ez ez nike bêjim zamanê jî dem pêş çavê tu hemiyo şer dê çêbî. Şer dê çêbî sed salê. Dî bîdarim ne çêbî. Li şêla duzê jî li pêş niyora min yani ez pêş niyor kem şêla duzê heta binamê diyê jî dê te çûlkirin manteqe. Hêvîdar em Çünke yê geşt geşt merhele ku wisa yanî êdî me çi çi mecol û derfet ne bele spas bû. Bele spas. Kî de kî dî maxvît? Xal tu yê rêkanî mane. Ema ev ê te diyar e. Ê kerem ke. Eke nêzîkê devê xwe bike. Nêse bi xêr hatin ser ço pêşekî. Xwedê xelkê minteqa devera eku dibêjin Derê Elîkê û Şêlozê Qeza Amediyê xir zû mexdûr in. Ev hinda salan mehrûm in wekî sucneka sucnekê de wekî ordîgayekê de yê sînmekirî. Elbet û hemî jî bi yanî ew dît ken ku sebebê ala esas ev PKK ne. Ev PKK rê bû me nehêlin, edî me nehêlin. Eku muxtarê Amediyê Oşaratê de nota heftê Top nîveka Amediya de ey jê Birahîm bû şehîd bû. Dêre lûkê. Belê dêrê Amediyê gelê mola sebest ronişî. Mesulê lijnê. Wextê berî du salana geliye ra şoba teyarê lê day dîsa du biraza min şehîd bi du jî berzene dondona gel xwazekê. Berzene her sebebî vê PKK û vê menteqa me geleka mexdûr e zêde zêde û mexdûr e. Ez xwe Pêşmergekî şoreşa Îlûn û Gulonan e. Min heft şehîdê tey. He heft şehîdê jî. Ew diya PKK de. Heft şehîd me yê tey mala me de bine mala me her heft şehîd rêka PKK de. Û xir jî li vê menteqê. Xir jî li vê menteqê. Xwezî ev şehîdên me doy xwezî gel dijmin bûne, gel rejîma Be'es bûne ne gel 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 PKK bûne. Hata çi daxwaza te ye ku ev rewşe bête Wallahi daxwaza me em daxwazê ji hikûmeta me kin Serok Barzanî kin ev serokê me ye ew xwe me pite xwe dan ku carekî bo vê menteqê bîn te ve. Ev menteqe ya heşrî ye bi hemî tiştekî ve bi hemî rexekî ve ya mexdûr e. Em daxwazê kin Serok Barzanî Xwe me bikite xwe dan. Nika em ji hikûmeta Iraqê, hikûmeta Iraqê em bihivîne. Bes em daxwazê, daxwaza xwe diyayîne Serok Barzanî carekî bo vê menteqê bîn te be. Belê. Zor spas. Gelê spas. Kê dê ma avêt demê me berev dîmayekê çît? Ê. Kê dê ma avêt? Ê. Kerem ke. Were. Belê Seyda. Kerem ke. Heke bi kurtî. Çimku min wext. Seyda daxwaziya me ya serekî serekî parlamentarên me yê hemî layana bine yek yek rêz û yek deng. Xwe mehkema mehkema temîz bît perlemanî bît çarekî li vê menteqa me bikin dîfaê dîfaê li menteqa me bikin. Hêvîdarim serinca te geşt bê. Ew biraderê taze hatî hesket bavî. Belê. Belê destxweşiyê bernameyê we dikim û wekî ez hewlatiyê xelkê gundê Sergelî. Ê gundê Sergelî. Haliyan me çi rêk neman gundê Sergelî. Yanî ber hesê hesê lana. Yanî vê govê bi hesê lana vê govê xwe em neşin kîloya ku ez qê bi xwe beyna malê xwe. Yanî vê govê tu vê çarekê bo gundê me. Yanî hînê na beyna nalo bizmara. Nalo bizmara jî nema rastî. Yanî vê govê me çi hal nema me tiştek jî nema em hêvî dikin yanî hikûmeta me. û Seydê Berêz Qomê me çareserekê bo me biketin. Yanî vê goyê me meşrûekî hey loyê se konyo me nîne ser û konyo me. Eke ew pazê me wêrê bihêt em mehrûbî neşên miriyet xwe jî bibin. An miriyet xwe deyîne Amêdiyê veşêrîn an dê beyne Dêrelûkê. Başa Sigêrê û Sergelê gelek nêzîk yanî şer şer dewr û berê we çêbîn. Saroxa lê det, teyare lê det. Sûrê Sigêrê nye hema te dît peqî. Yanî bêjin berê tu jî neyt biye xwelî yanî çi Kak hikmet vê yek daye? Hikûmeta me jî pê agedar e. Me gelek daxwaz hikûmeta xwe kirin bes em çin ava konya xwe çêkin. Yanî layê mîtê ve mical nedome em ava konya xwe çêkin. Spas bo hikûmeta me sedekî bo me çêkirî çemekî mezin me yê hey. Wallahi wallahi hewelatiyekê me berî çend rojayî çû dabû me sedê bedetin kuncî û tiştê xwe av den. Xwedî wekîla yanî teqrîben 50 mîtro Ya dît lê do lê zerî lê ta'doyî revî hotê ve. Yanî me çi çare nemayî wekî em gundê ser hemî gund bes toybe gundê. Ew lê zer bû lê dane. Ew lê em nizanî kî lê det. Bû lê dane yanî lêrê hebûna PKK lê. He tekîd tekîd. Hûn nabênî çi cara bala xwe me veke herin vêrê babo em jî dab îstirahat Em hêvî dikin hêvî dikin her du la. Çi dibê nabê çi ye yanî sebeb sedem çi ye? Wala em jî nizanî sedem çi ye bes yanî xirabkirina qewarê miletê Kurd e tiştekî din nîne. Belê gelê spas gelê spas serinca te geşt. Gelê spas. Êdî temaşevanê ca rewşa vê deverê taben gelekî vedikêşî. Ez çê dibêjim ve mişteke li xermanekê. Yanî rewş gelek dibê di vê xirabtir bît. Ji ber ku hind mêvanên me dijî hebûn ku kes û karên qurbaniyan bi taybetî dayikeke reşpoş bes îtir derfet neçêbû. Berhal êdî kak Warşîn kewata rewş bi vî awayî ye. Heta rewşa emnî deverê jî ji xwe şer e. Şerekî dijwar e. Yanî rewşa emnî rewşekî gelekî tes'îd û dijwar e. Yanî ta haş serinca xelkê bû. Heke bersiveka te bo serincan hebî. Serinceka te ser axivnahan hebî. Şiwekê giştî kak yan sebaret kar û çalakiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet piştî hak kabîna nehê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê û seredana cenabê serokê hikûmetê bo qeza Amêdiyê di van çar salê di borî de zêdetir 197 proje yê hatine encamdan. Ev proje Hatine dabeşkirin pêy wey rêja sukanî li her nahiyekê de ku ji van proja projên biçîk hebûne û projên îstratejiyet mezin hebûne ji mîna nexweşxana Sedtextî li nahiya Dêrelûkê de wek hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî hewlat detin bo xweşguzeraniya xelkê deverê û dabînkirina hemî fermangeyên hikûmetê û hemî xizmetguzariya ku li vê deverê hebin. Lê ta nûke neşiyaye hindek devera xizmetguzariyê bigihîn tê yan hindek zor ciha jî me hewl daye em çi cade bît yan projên avê bin yan projên avdêriyê bin yan her projekê girêdayî bîtin jiyana xelkê gundê bîtin lê bi mixabinî ve hebûna van çekdara bûye astenga serekî. ya xelkê bûye astenka serekî bo hikûmetê ku bi şêt xizmetguzariya bigehînte xelkê deverê. Eger hindek îcraatê hikûmî yan hindek kar û çalakî şidayet hindek zalgehê ve amajeyê pê da yan her cihekê dî bi tenê bo parastina jiyana hawlatiyê me bûye. Eger midelî ve layê bi layê hikûmetê ve nehat bîte dan ku seredana hindek gunda ten tenê meneviya zêdetir xelkê me yê sivîl bibîte qurbaniya evî şerê henê ku ev şereke hîç guneha me tê de niye lê di vê rê dirust bûye. Hindî tu basê zarar û ziyanê xelkê deverê ketîn ta sibehê ez behs dikim ez bar dikim dumahîk nahêtin. Hîvî dikim. Ez tu nabînî jî ku xelk jî yanî xelkê vê deverê berdewam zerara dide qurbaniyê dide xwe em dizanîn. Tu nabînî jî hind givaştin ser xelkê jî kê xelk xwe pîskolîcîkaniyê têk çûyî 24 saeta dronên Tirkiyê li nav serê wan Berdewam li van bes cihekê cihekê ew biraderê got pêtirî 200 qombeleyê lê day. Ez xwe jî şadim fêlen ax serî çêye te binî çêye metîna. Ke ata pîçe servî xelkî sist ken yanî hemî raxave zext ser zext ser. Bawer bike yanî hîç zextkirinek nîne bi tenê bo parastina jiyana wan a bîtin. Hindek deverê teyne ku rojane ewan xwe Mesela înan amaje hindek da. kelûpelê pêdiviyê rojane jiyanê Her tiştekî pêdiviyê rojane bîtin ez bawer nakim çi rêgirî hebîtin. Lê hindek Parastina jiyana xelkê me ye. Parastina evî hawlatî û xelkê vê qezayê erkê me ye. Erkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û dabînkirina xizmetguzariya ji erkê wan e. Hindî me pê çêbûye hikûmeta çiyanet Hikûmeta Herêma Kurdistanê dabîtin dirêxî nekiriye pêşkêşkirina van xizmetguzariyan. Belê Kak Mihemed ew cihê serincê bû ava Serûkaniyê. Serûkaniyê ke li Bingeliyê Sergelî ava sê çar gunda li wê rê çît. Heta wê Serûkaniyê nahêlin xelk çît Serûkaniyê xwe paqij ket. Gelo ma hebûna te li ser serûkaniyê mezdarê ava xelkî çi ye? Yanî heta vî hedî bû. Hêvîdarên dîmahîk van mesabê de dananê. Hemahengiyek navbeyna Herêma Kurdistanê û pkk û Tirkiye û hikûmeta Iraqê bê dekirinê. Rîn nexwe di mêza ser mêza danûstandina vê êrîşê çareser kin. Çimku ya qurbanderê êkê xelkê vê deverê ye em yanî cihê daxê ye yanî eva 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 meş van camêra gulê dibît êk sedê ye yanî eva bi esfatê di vê deverê yanî ev deverê hinde zengîn hemî hatîne evê dî mehrûm kirine me got baba enfal enfal dijminê we he Saddam dijmin bû yê heme zanî evê dî bes vêrê yanî tenê vê deverê nîne yanî şerbajêr gelek sinûrê Tirkiya dîre. Çemçemal tu zanî Qerehencîr her gelek dîr e. Yanî ev e mesela Qendîl e, ev e Qeladizê ye, were ev e menteqa Balakayetî ye, menteqa Biradûstiyan e. Yanî rûberekî gelekî berfireh e bo ev tevlî hevî ye. Kak Heyar xaleka giring. Yanî eger nûke bawer bike eger em bêjine Tirkiye em dê bo hev pkk ji wê deverê hemiyê derêxîn pkk qebîl naket. Yanî Tirkiye qebîl naket. Ji ber çi? Çunku ew ê timuha em zanîn tu baş zanî ku peymana Milî yan Mîthaqa Milî ewa li Sîwas û Erzerom li sala 1919 û bîstê hatiye bicihînan û bendê tu wê diyê tu ew ê timuhatê mezinê teyn li devera her wîlata Hatay û heta bigire heta ser sinûrê Tirkiye timuhatê teyn yanî vê hêce tê hemî gava berdewam şêt mayê têkine di deverê de biketin û bêhêt mayê xwe tê biket yanî ew ê ev di berjewendiya Tirkiye de Tirkiye divêt çunku nike PKK çu hin zarara mezin Tirkî naket ya zararê li deverê me diket Tirkî sinûrê Tirkî diparastîne û deverê tu diparastîne û we vedan kirine ya li deverê Tirkiye dest pê kiriye deverê Kurda jî dest pê kiriye bes em ê dibîne qurbaniyet vî vî şerî û va duberekiyê. Yanî ev dibe pisyareke teqlîdî bes wextê wê careka dî bikeyne be. Yanî ev ezmûne bêguman wekû hîviyeke bo hemû Kurdan. Bi sedan salan Kurdan xebatê kirî tu cara ezmûneke wisa nebûye. Tu cara Kurdan qaziyeke wisa cidî nebûye. Yanî bo rêz vê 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 ezmûnê nayête girtin. Bo careke din ev çiyayê wekî van gotî me bi xwe azad kirin, fermû careka din rewşa aniye çawa ye? Herêma Kurdistanê wekî çirayek ya nîveka şevê de, nîveka şeveka tarî de yanî ev destkefte pêdiviyê hem her çar parçeyê Kurdistanê hemî part û layen û rêkxerawê Kurdistanî Harîkar van bo avedankirin û pêşêxistin û mala vê Herêma Kurdistanê. Berû ve jî yanî yê dibine rêgir û asteng û yê divêt qewarê herêmê digel dijmina lawaz kin. Eve cihê daxê ye hêvîdarîn zîtirîn wext pkk bête ser me zanistandina û ji deverê me aram bibin û derkevîtin û Tirkiye ji daprêka aştî û demokrasî û perlemanî kêşê dixwe çareser ketin. Kewata edî tiştekê dî cihê serince Tirkiye duhem hêza NATO ye di rûnê tu tewazina hêzê li Rojhilata Ewropa û li Balkan ewî dît yanî Keleşê mirov çi gelo beramber van êv 16 rawestî? Heke bi kurtî? Xaleka geleka can e. Bera xwedê Rûsî vê hêza hinda mezin ve wek dewleteka zirhêz li cîhanê em şê bê hêza duwê ye li cîhanê û çekê çekê hişkî jî teqrîben dewletê NATO û Amerîka hêztir e jî bera xwedê. Neşête Ukrayna çunku Ukrayna ya NATO ya harî diket. Tirkiye dewletek NATO da 31 dewlet in. Belê gelê spas serinca digeşt. Temaşevanên jan êdî serinca vî xelkî geşt. Aliyên berpirs geşt, çavdêrên rewşê geşt, bi hîvya raya giştî, bi hîvya aliyên peywendîdar, haydarî vî xelkî. Bi rastî jî rewşa vê deverê geleka perîşan e. Eger hîn nezanin, carekê seredana vê deverê kin. Bes guhê xwe bidine wan topê teqin û wan balafir û ew agirê bi van çiyayên bedew ve. Gelek spas bo temaşekirinê.